Wekî dê û bav hesta me ya herî bingehîn parastina zarokên me ye, ne wisa? Lê eger hezkirina me ku divê bibe mertalek ji bo parastina wan, bê hemdî vegera ser barekî giran û potansiyela wan biperçiqîne. Wê demê dibe çi? Werin em vê yekê wekî têgihiştina ya herî baş em dizanin li şûna biryarên zarok binirxînin. Hezkirina kur ne tenê dûrxistina wan a ji xetereyan e, di heman demê de dîtina kesayetiya wan a bêhempa ye. Ew e ku meriv bikaribe ji wan hez bike tenê ji ber ku ew kî ne. Bêyî ku wan bişikîne û bi hêviyên xwe wan biperçiqîne. Werin îro tiştekî ku zarokê we ji we re vedibêje û ji we re pir negirîn xuya dike, tenê bi çavê wî guhdarî bikin û hewl bidin fêm bikin. Dibe ku ew kêlî bibe kêliya ku hezkirina we ji mertalekê wê de tir bibe pusûleyekê ku ew ê rêya xwe pê bibînin. Gohtara me ya berşire, li ser malpera me ye. Hûn dikarin nêrînê xwe binivîs, xêz an jî bi peyamekê dengî bi me re par bibkin. Ev peyam û dîyem li pêşa daxuyaniyê de ne.